Xwediyên trimbêlên ku li cem Rêveberiya Xweser hatine qeydkirin, ji ber pêvajoya entegrasyonê û guhartinên li pêş, ditirsin ku baceyên zêde an gumrigên nû barê wan giran bike. Van dîmaca cerkî ku çê dibe, milet kes nizane mesîrî van makînana çi ye. Eceb van nimrana dike bi çi şiklî bibin, dike eceb dîmac bibin nimre werine guherandine, eceb kê gumrigeke dibistînin çi kar bibe em nizanin. Ev metirsî bûye sedema cudahiyekê di buhayên otombêlan de li bazaran di navbera tabloyên Rêveberiya Xweser û hikûmeta demkî de û liv û tevgera kirîn û firotanê jî lawaz kiriye. Nimrê şera mesela no esarê xwe buhan in. Ferqê xwe cudayî yanî mesela 2000 dolar ketêkê. Ê pir buha ye milet nikane bikire. Vê carê nimrê me îdara zatî ye erzan e milet îsa newêre. Ji ber çi tirsê ku mesela heciz bibe mesela ew bibe ji ber vî tiştî nikane bikire. Bazirgan û xwediyên otombêlan daxwaz dikin ku di pêvajoya entegrasyonê de berjewendiyên wan bên berçavgirtin û hemû otombêl bi yek cureyê tablo bên tomarkirin. Em di erdekî de ne, di welatekî de ne, cografyê xwe yek e. Yanî em dibêjin em tevî hev bûne. Yanî nimre yek bê çêtir e yanî serêşî çênabe. Firoxek hebe î Reqê konê Reqê firoxekê î Heleb konê Heleb firoxekê î Şam konê Şam firoxekê. Rêveberiya Veguhestinê li Kobanî piştrast dike ku tu guhartin li ser trombêlên xelkê de nayê, ew ê tu bacên zêde nedin û dosyaya veguhestinê dê nava saziyên hikûmetê de were entegrekirin. Bi rastî di rewşê me niha de mesîrê makînan û lewhan wek xwe dimînin. Ji xwe nîqaşê demjê tê kirine û fî hal ku demjek were kirin jî makînên me qeydkirî sicilatê me gî radibin, gî bi hev re demj dibin, lewhet wek xwe dimînin. Yanî tu guhartin neçêkirin. Mumkin e lewhan derkevin, em bên yekbûnê lewhatan derkevin holê. Ew jî demê ku makînê xwe tecdîd bikin yan ku ew bikin lewheyê wan tenê têne guhartin. Hejmara trombêlên ku di rêveberiya veguhestinê de li Kobanê hatine qeydkirin bi nêzîkî 60,000 trombêlan tê texmînkirin. Di heman demê de li gorî hin bazirganan hinek ji wan di demên dawî de bi riya navbeynkaran û dayîna pereyan tabloyên otombêlê xwe guhêrtin û kirin tabloyên hikûmî li Helebê. Ridwan Bêzar, Dengê Amerîka, Kobanê.